Ji bernama Çanda Dayikê dema we xweş bê temaşevanê hêja û delal. Temaşevanê hêja û delal em îro mêvanê gundê Girê Pirê ne ê ku girêdayî navçeya Tirbespiyê. Em niha em ê herin rewşa dayikê xwe di gund de ji nêz ve bişopênin hem jî em ê radestî temaşevanê xwe bikin. Niha jî em mêvanê gund in em dibêjin li benda me bin. Merhaba ji te re. Ehlen, ehle û sehle. Çawa yî tu baş î? Wela em baş in elhemdulillah. Sax û ji te re. Em karin navê te ji nêz ve nas bikin. Navê min Heya ye. Ez ji gundê Girê Pirê me. Ev gundê me ye. Em tê de mezin bûne ji biçûkayiya xwe de. Erê. Em karin hê jî nas bikin. Te got navê min Heya ye û ez ji gundê Girê Pirê me. Erê. Wexta zarok Girê Pirê de dikaribê hinekî bêne ser ziman zaroktiya te, lîstikê we. Bi dayika xwe re wexta te jiyan kir di vî gundî de em dikaribê hinekî bêne ser ziman ji me re. Wela wexta em zarok bûn teyî gund bû. Gund weke bê hemû weke bê civaka xwezayî ne beled bû. Em gund bûn, em çûkayî, em û hevalê xwe em me marşo çêdikirin, em dileyîstin, em çav çînkê dileyîstin. Marşo yanî hoq. A marşo ku wilo me çêdikirin. Û wilo em ji xwe re em em marşo dileyîstên û navê çi ye ev leyîstikê me ev bûn yê gunde ev bûn teyî weke bê el'ab û hedîqe û tiştê wilo nebûn. Emrê te Em çiqas heftik bû wexta ew dileyîstin lîstik? em Emrê te heftik çiqas? wilo dileyîstin ji xwe re bi heftika. Emrê te çiqas bû yanî mezin bûna te? Xwedî Çend salî bûyî wexta ew lîstik we dikirin? Ew leyîst em şixulê 10 salî bûn, 12 salî bûn em wilo em ji xwe re dileyîstin. Heft bûn heşt salî heta 10 12 salî em wilo dileyîstin. Erê. Lîstikê we yê di xaniya de jî nebûn yanî çi we wensa xwe bi çi tanî weka zaroktiya xwe di xênî de we we çilo yanî we pêk tanî mesela niha tiştin hene digot bûkê me yê paçikî hebûn yan jî em derve bi hoq dileyîstin bi ev tiştê tayîne ser ziman di hundirû de jî yanî dihatin car dî bûk çêdikirin ev tiştê wilo we jî çêdikirin. Ha me bûkê paçikî diyê me diya me ji me re çêdikir em jî ji diya xwe dielimîn bûkê paçikî ji me re çêdikirin û hirî wilo dixistinê de ji me re weke bûkê paçikî çêdikirin carê elemê bûk çêdikirin dibirine nav werza ji bo çûk gulê wan nakê nexwin xira nekin carê bûkê baranê me çêdikirin em çûne diha baranê Em zarok bûn tê bîra me, me li gund me zêw çêdikirin, dayikê me xwarin çêdikirin, savar çêdikirin, hêk diqelandin dayîne ser savarê, me hîr çêdikirin, nehk û genim çêdikirin, goşt kirine nav de, dermale hebûn. Dibû payîz heyva yazdeha gund Dermalê xwe serê zistanî yê golik kirbana dermala yê di mihê xwe kirbana dermala goştê mekdûsî ji malê hebû. Te behsa goşt û nehka kir. Ew ji wê xwarinê re digotin çi? Me digot teftî. Teftî. Çi û çi li nav teftiyê diket? Bi xwedê nehk bû, genim bû, goşt bû, goştê yê yê mekdûs bû. Ha çêdikirin. Sibeha dayikê me dirabûn nîskî ji me re çêdikirin. Ji xwe sewalê me hebû, çêlek hebû, mast û penîr û şîr û û mireba çêdikirin. Diyê me kundir. Kundirê xwe dayîne serê bana tavik lê dixist bû payîz. Me mireba me çêdikir, mireba kundira bana ya tirh bana ya mişmişa bana. Me çêdikir me mûnetê zistana. Xeberek heye dibê kevirê havîna bavêje qulê kadîna tê zistanî pê hewce bê. Vêca mûnet payîza me çêdikir. Got dibû payîz wê gundî serê bana seyênin, wê xaniyê xwe seyênin, wê kar û bara xwe ya zistanî wê kin, wê savarê xwe kelênin, wê mûnetê xwe hişk kin. Weke ereba gotî tiştê cefef hebûn û tiştê dî hebûn. Vêca tiştê hişkkirinê. Bacanê reş me diqewartin, me hişk dikirin, me dolma tiştê yê xidra şînî yê havîne me hişk dikir ji bo zistane. Ji berê berê de. Di nerînê te de yanî tiştê hişkî li ber tavê menfîet e wele tiştê îro dibêjin em dikine firêzere de. Yanî tiştê di firêzê de wele tiştê li ber tavikê menfîeta yê çiqasî heye? Wele ya tavikê cersûma wê dikujê. Û me goşt goşt bû me di xwê de dikesidandin, dê û bavê me serê zistanî dikirine selika de û bi wa tîreka vedikirin ji bo pisîka, ji bo heşera kêzika wa danîn. Wele ew goşt ji goştê niha xweştir e, ji goştê berada xweştir e, ji goştê firêzera xweştir e. Em niha gotina te em em yanî bi dawî nakin bes di xwişkê me dî jî hene li vê derê. Em ji wa jî pirs kin te behsa goşt wa kir bes tişt nedî jî li pêşiya wan e. Merheba ji te re. Ehla û sehla ser çava. Heme vênakê dikaribê min te hinekî ji karê te jî bisekinî. Ez Hemrîn im, ez ji Girê Pirê me. Te dît em jî kê mûnetê xwe yê zistanî çêdikin. Em ji xwe re milûxiyê wa hişk dikin, nenayê wa hişk dikin. Ji bo qena zistanî carna miho bi hewce ye. Yanî her demî tiştê halo li dikana nînin em ji xwe re hazir dikin. Ev niha hin dibêjin em lûxiyê çê dikin bes ew rayê wê nake. Hin dibêjin ra pê ve bê çê nabê. Çima çê nabê? Ji ber ew rayê wê nake te dît gelkî hişk dibê dibê weke darika. Ji ber wê nake wê na pê ve nahên. Yanî hin dibêjin tehl jî dibê. Erê tehl jî dibê û dibê weke hişk dibê tamayê na nexweş dibê. Dikaribe hê jî behsa milûxiyê bikê. Te dî bila ev jî heme hinekî em te ser karê te jî mê te dine sekinandin. Bila ev te re bê vênakê jî bigire em çend pirsê xwe ji te jî bikin. Em niha ev milûxî dibêjin rayê wê me got ji bo yî tehl nebê. Piştî hûn va pelajê dikin. Hûn li ber tavkê hişk dikin yan jî hûn ku hişk dikin? Na em deyne xurfekê. Hinekî mayî bi ser xwe de be. Em deyne xurfekê cilkekê diraxin û em hişk dikin ji bo te dît gemar ma toz ma nekevê nav de. Bes li ber tavkê em gelkî nahêlin ji ber gelkî hişk bê xirab ê. Piştre em dikine kîsekî cawî de û em dihilên. Yanî Hesen divê di kîsê cawî de. Erê ji bo qena efinik negirê. Mesela nexanîn hene çemento ne ritûbetê dikişênin ji ber lo em dixine kîsê cawî de. Yanî hinek dibêjin em gelkî ji ya şîn jî hez dikin halo şîn jî dihilênin. Erê. Û çilo ya şîn dihilên wexta ev pelê şîn û çilo dihilên de wilo şîn bimîne. Ew nake bîkûn firêzê wa hene dikine firêza de. Bes ê ku firêzê wa nebin ha vî wextî jî kehrebe ne gelekî exlebê yanî milet yanî ji xwe re hişk dikê. Weke bacana weke kûsa wana tevdekî hişk dikin zistanî pê bi hewce dibin ji xwe re çêdikin. Wexta di bîrewerbûna te de, wexta te jî ji xwe hevala me jî da xuyakirin, wexta hê tu di malê de, hê tu ne zewicî bûyî, te û dayika xwe, ev milûxiyê jî ez dibêjim nebû. Na ev tişt na ev nebûn, ev tiştê halo nebûn. Weke dibêjê goştê meksûd hebû, dihilandin, bacan hişk dikirin, savar dikelandin, çêdikirin, tiştê wilo dihilandin. Bes weke milûxiyê nebû. Yani nû vê talê pişkî em me nû vire milûxiyê dît, me nizanîbû çilo çê jî dikin heta hino hino mielimî. Erê. Ji xeynî milûxiyê wa demsal pêşiya me ye te dî berê me jî li demsala zivistanê ye. Ji xeynî milûxiyê ez bêjim ya ha jî ni'ni'a. Ew jî ni'ni'a em ji xwe re hişk dikin. Ji xeynî wê nake we çi hazir kiriye çi kiriye di îsal de? Îsal wela em ji xwe re te dît me milûxî hazir kiriye em çêdikin. Em bacanê sor tênin em dikelênin dikine tirşik dikine qetremîza de. Em mekdûsa çêdikin, tişt miştê wilo em çêdikin. Te behsa bacanê qetre mîza kir. Hin dibêjin em bacanê reş nav dixin. Em bacanê reş û îsotekê tavêjine nav ji bo temayê xweş bibê û em dikine qetremîzê dex de em dişon û em piştî ku me tirşika xwe germ vala nekiriye em dikine nav avê de. Em dizên ka ma tenfîs di devê de heye wele ne. Heke hebê em jî qetremîzî vala dikin ji bo qe nexira nebê. Tamam. Tawa ji xwe li nav nakeve. Na tiştekî li nav nax. Hin dibêjin em xwê li nav dixin, devik zingar digirê, hin dibêjin em xwê li nav naxin. Na ûro carna em li bik xwê tavêjinê carna em neavêjinê de ji ber ku xira nabê di qetre mîza de. Wekî dîtirên ha di mala xwe de yanî we li pêşiya mala xwe ji xwe ev çandiye. Erê me di hewşa xwe de çandiye. Hin hene dibêjin em pêşiya mala xwe diçênin hin dibêjin na xwe re Zêde nawestîn em çin ji derve jî dikirin. Hûn fêda wê nakin ha li pêşiya mala te heye. Yan jî ev pelê wê nake weke kêzik ma kêzik lê dixin yan jî hûn dibînin ka çareserî çi ye. Wexta ji derve ji wer tê hûn dimeyzên wilo ew pelê wê nake. Hûn wê jî çêdikin yan jî hûn dibêjin tişt na ser deynaye. Na em wê pelê wê nake çê nakin em wa pela em tavêjin derî ya malê çêtir e ji ya derve ya derve em hon zanê bi çi avê tê avdan em e ya malê bê bîrekî di hewşê de bi yek av dê temayê xweştir e yek zanê goya destê yekî ye misalen cîranek pê hewce dibê em ho carna hinekî diyê de yanî xêr û bereketa gunda hê heye ne weke bajêr e. Milûxî wexta ku hişk dibe. Erê. Û di nav ava cemidî de dinmên yan jî di nav ava germ de? Na, di nav ava cemidî de. Ji ber ya germ te dît wilo girîzî dibê nexweş dibê em bi ya cemidî dilmên. Û ji xwe li ser agir jî hin hene dibêjin em tirş dikin hin jî dibêjin em heseb rixbeta Em a xwe em çê dikin te dî em piçik leymûn dizilê dikin ji bo wilo te dît em firfil bê wilo girîzî nebê xweş çê dibê. Erê. Wekî dîtirê em hevala me jî di kêleka te de ye hema maykê bidî em wê jî nas bikin. Merhaba ji te re. Ser çava hele Çavay. Sax be. Hema mayk hinekî bi ser xwe de jî bibe. Em karin navê te jî nas bikin. Navê min Newal e. Ji Girê Pirê me. Ser çavê. Sax be Rabbî. Çend zarokê te ne? Şeş zarokê min e. Sê keçikin sê kurkin. Şeş zarokê te ne û tu jî bûka gundî. A. Em karin hê jî te nas bikin. Yanî tiştên nav destê te de ne weke xerca jî û. A ez xerca çêdikim, kumin, lûfika ez çêdikim. Ev çikê Quranê ne. Ê ser tawla ne, perde ne. A. Ez cila çêdikim, çepûna, şala çêdikim. A, hemkî ser sîxik çêdikim. Ser sîxekê çêdikî. Erê. Gorê li mêjê ne. Cilkê li mêjê ya. Zan min hemûka çêdikim. Ev wexta hê keçik te çêdikir yan jî tu hatî vê derê? Xwedê a hê keçik me ez elimîm. Kî te elimandî dayika te? Xwedê dayika min jî zanîbû, cîran ne me jî bûn, me xwe di nav wan re dikir, em çûçik bûn me xwe di nav wan re dikir em elimîn. Vêce sebra me nayê em carna wilo betal dibîn em ji xwe re çêdikin. Heval ne me daw dikin min ji wan re çêdikin. Keçikê xwe jî ji xwe te elimandina? A keçikê xwe jî ez dielimînim. Ev bêhtirî xwe dibêjin di meha zivistanî de weke sîx, weke tentene tiştê wilo bêhtir yek di hundirwê mala de. A yek li ber soba dirûnê zistan e a xweş e yek di wensayê heye yek ji xwe re diwenisê jî yek tiştê xwe jî çêdike. Ji xwe hevala me jî navê xwe da xuyakirin û tiştê yanî berhemê Pêşiya wê ji bo yî zivistanê ûn jî cîranê hevdu ne. Em karibin pirs bikin yanî tê niha tentena çêdikê ew jî milûxiyê û ni'nayê pêşiya wê ye. Dema berê ji xwe dayikê me digotin cîrantî di navbera du cîrana de ev weke berhemê salê wan nake tên alîkariya hevdu dikin. Yanî ev tiştê wilo weke gundê girê pirê li cem we heye yan jî? A a cîranê me wekî arî heva nimûne çêdikin a mesela îro min ya cîrana xwe çêdikin siba ez ê ênim mêya min çêkin min arî hev dikin. Yanî ne tenê milûxî û ev tiştê wilo. Milûxî ne bacan. Tentena wa jî tentena wa jî di nav destê te de ne. Wexta civat digerihê tentena jî û alîkariyê bi hevdu re dikin. A em hevdu dielimênin em arî hev dikin. Weke mastera hûn ji cem hevdu dibin ev tiştê wilo. Derzîka êna carna ya wê xuya nekê tê ya min dibê em arî hevdu dikin a. Belê. Wexta di navbera te û cîra hinekî mayek bi ser xwe de jî bibe. Ne tenê niha te behsa alîkariyê û dest yanî teawunî wextê bi hevdu re em teawuniyê dikin. Di çanda me yî dayikê de wexta zarokê du cîrana bi hev diçin. Heta çiqasî tu ji cîrana xwe dixeyîdê ser zarokê xwe. Ev tiştê wilo hê li vir mane yani? Xwedê no nemane. Nemane ev berê carê ser zaroka pev diçûn û çikû bes niha nemane. Em zarokê me nema weke berî wilo pev diçin. Carke ku xîlaf jî hebê em wa lev tênin. Em em û diyê em lev weke bê pev re diştexilin em îşê xwe ji zaroka Yani zarok we lev tênin. Zarok digihîne hevdu û cih de lev. Dîsa zarok in em pev jî çin wê ew ê çin pev re leyîzin. Yanî xeyd me xeyd nîne weke berê nemaye. Belê niha hûn jî karê xwe bikin ez ê dîsa ême cem hevala me heya. Ji xwe te destpêkê de jî te xwe da naskirin bes me jî pirs kir dibêjin wexta dawetê berê wexta bûk ji gund kar dibû û hevalê bûkê dihatin Çi hazirtî ji bûkê re dihate kirin yan jî xêlvanî wextê dihatin çi xwestekê xêlvaniya hebûn. Em karibin hinekî tu ji me re bêjî hem em tecrûbê xwe jî ji te bigirin. Kerem. Carê êvara hinê. Ji gundekî teyî bûk ji gund dane gundekî dî bi ceyê vere hinê dihatin wê şevê li gundê me dirazihan dihatin ji bo hina bûkê. Kehrek bi xwe re tanîn û kîsek ard bi xwe re tanîn îno ew ev şîva wa ye. Şîva xwe çêdikirin dixwarin. Êvarî hina bûkê çêdikirin. Em gundî hemû dihatine hina bûkê û herkê wilo gulokê hinê çêdikirin dane gundiya hemûka û ino ev keçik hevala me ye wê ji gundkî wê dane gundekî dibû roja dî xêl dihat. Xêl dihat. Ew hine xêlvaniya bi xwe re tanî. Yanî ne mele be bûkê çêdikirin bi xwe re tayîn hina. Na erê berbûlî hebûn. Erê. Berbûlî mesela tê keçikê ji gundê gundekî dî wê gundê dî Mala zavê dihatin hine bi xwe re tanîn. Ha mala zavê dihatin hine bi xwe re tanîn kehrek şîva xwe tanîn ya berxek kîsek ardî xwe tanîn nanê xwe çêdikirin Eno ev şîva mehvan e, şîva xwe ev dixwarin. Ev şeva hinê çêdikirin, hina bûkê çêdikirin, gundî hemû dihatine hina bûkê, tê bîran pere jî didanîn. Herkê gulokek hine didanewe weke bê hediyekê didane bûkê jî û vêce berî xêl werê bi şixulê saetekê keçikê gund hemû çûne cem hevala xwe, çûne cem bûkê ino xatira ji Bûkê bixwazin, ê hevala wa bû, ê bi hev re dileyîstên, bi heftika dileyîstên, marşo dileyîstên, bi çavçînkê dileyîstên, bi zarokê bi hev re mezin bûbûn û hijêkirina berê zaroktî dibê zikira di serê yekî de dimêne yek ti care ji bîr nake cûkaya xwe yanî zaroktiya xwe û gundê xwe yek ti care ji bîr nake yek herê kû derê jî yek ji bîr nake ewro serê yekî de dimêne. Vêce wexta roja xêl dihatin bûkê bibin, hevalê berî wê bi saetekê dihatine dora wê, jê re distrandin û ser digirîn û xatir ji hevdû dixwestin û bûk jî digirî û helê wê navê çi ye hemû ser digirîn diya wê û bavê. Stranê wa çi bûn? Stranê wa Xwedê hemûka strane her hevalê digotin. Tu hazir bûyî di hingî de? A a yanî hatin hevala me birin. A strana her hevalê digot. Ev pesn jê re navê. Tu li wir hazir bûyî. A a. Ê tê stranekê ji me re bêjî. Ya ehla û sehla. A ew strana digot her hevalê her dalalê gewrê bozê çav xezalê hatin hevala me birin çol û çiya derbas kirin Her hevalê her dalalê taxîra kir aliyê malê. Wecem em di ber re digirîn. Ew digirî û em digirîn. Em ser digirîn erê me digoye hevala me bin gelkî bi me zehmet bû ha. Nû hevalek em bi hev re diçine leyîzkê û bi hev re dileyîzin û em bi hevdû re ne û hevala me herê. Berê jî heval jin piçûk didan. Yanî hevdeh bû, hejdeh bû, 15 bû. Berê nûca çima wilo digotin, digot ino got keçik kamil bû heram e nanê mala bavê xwe bixwe, divê heqê wê zewace bizewicê. Berê wilo digotin. Misilmanê me wilo digotin, misilmanê me wilo digotin. Yanî diriya mala re, diriya. Diriya mala re digotin, nizanim berê wilo digotin hema Keçik hemû ya gelkî mezin bû bane dibû 22, 20. Yanî keçik te hişt got yanî bala min kişand pirsekê bikim. Keçik wexta çê dibê ji dayika xwe re, dayika xwe ew dayika xwe xwedî dike. Heta di roja me ya îro de jî keçik li dê û bavê xwe xwedî derdikeve. Erê. Çima digot keçik heram e piştî wî emrî nanê dê û bavê xwe bixwe. Çima ev tişt yanî û li pêşiyê nedisekinîn. Di roja me ya îro de jî ev tişt çê dibin. Çima wa li pêşiya vê gotinê yanî weke heqê jinê, heqê keçikê we îsbat nekir. We rê yanî hilûl we jê re nedîtin. Yanî em zarok bûn, me zêde bîra tişta nedibir, ino wexta mala digotin, ino heram a. Malê çi digot, dê û bav e li me gotinê malê Dikirine serê xwe de, Eliyê Hesen dikirine serê xwe de. We jî çû ser distrand û ew digiriyand jî. Erê me ser distira û em jî digirîn û ew jî digirî û keçik dibirin. Ev xwe keçik henûn in. Keçik qenc in. Tişkî ji mala bavê xwe nabin. Xêra dê û bavê xwe dixwazin. Ji xwe te gelek tişt dayîne ser ziman. Te got yanî di wî emrî de çê nabe yanî keçik. Wexta dema keçik çê dibe û keçik dê û bavê xwe jî xwedî dike. Yanî atifiyeta li cem keçikê bi rastî em ji bo pesnê keçikê em çiqa bêjin jî em lewaz dihêlin. Çima di wê demê de dema ku te anî ser ziman de keçik çênabê zêdeyî 12 sal e nanê bavê xwe bixwe. Yanî hûn li pêşiya ve tişta heta çiqasî hûn disekinîn yan dayik nedîtirê hûn daxele nekirin. Di roja me ya îro de jî eynî ev tişt çêdibin. Keçik di wî temenî de divê bizewicê li mala zilamê xwe bistirê. Heta çiqasî weke jinê me yê Kurd we xwe ji vî tiştî re hazir kiriye hûn rê li pêşiya va tişta bigirin. Erê niha nema weke beriya. Niha rastî keçik xwendevanên çine cam'a ev xwe yanî jîr bûne, zane bûne, dibê em xwendina xwe nekemilênin, em yanî nazewcin, yanî ne ser kêfa me bê, divê ev zewaca divê bi kêfa keçikê bê. Nana niha nema weke berê kêm kêm li bin keçê xwe hê biçûk didin, hê ew zihniyeta kevn di serê wa de ye, lê bes hinek hene dê û bav jî Û hinek jî keçik jî hatine xeyrandin. Hatine xeyrandin, çine xwendina xwe, dibê bêhna xwe re, dibê hê em piçûk in, dibê em ê gihin em bizewicin, dibê em nezewicin jî şehda me di berîka me de em ê xwe xwedî kin, me nigoha me zilamek me xwedî kê, şehda me me xwedî kê. Camî ne, xwendevan in, keçikê me. Wala. Yanî em karin bêjin dayikê re hişte wê êşê di wê demê de ew tesîr li dayikê bû ema dayikê jî niha bi keçika xwe re parve kiriye çareserî jê re hatiye dîtin. A a ne ne weke beriya. Ez ez bêjime te yanî weke bê serê sedî qe weke bê sih 40 wilo ev fikre hêt serê we de nexwe Hemûkê dî weke bê sêr bê dinyayê, weke bê weîbûn bi war çêbûwa, zanebûn bi war çêbûwa, keçikê wa qasir in piçûçik in, hê eqlê wa ne mukemel e, hê fikra weke bê tifûltiyê zaroktiyê di serê wa de ye. Barê zewacê giran e, mesûliyet heye, zarok çêdibin, dibêjin dê û bav jî dibêjin û keçik jî dibêjin dibê ber emrê me hinekî mezin bibê ne weke berê rastî. Temam em jî gelkî kêfxweş bûn ve Qet tiştê te ayîne ser ziman hem nerînê xwe jî te gotin hem bi nerînê te re me jî muşareke kir. Heke tu bixwazê dawiyê de tiştekî bêjî ji bo temaşevana, ji bo dayika. Hûn ser sera û ser çava hatin û bi xêr û silamet înşallah serkeftin bê ji we re û înşallah jinê me hê bêtir xwe bi pêş bixin înşallah û spas ji bo we. Gelek spas, em jî te ji dil û can spas dikin. Em werine cem we jî. Heke ji xwe belkî me mafê we jî hinekî bi ser hevala me heya de me vir, em e dîsa kar pêşiya û me nexwest em jî we mijûl bikin û hûn jî bixwazin di dawiyê de tiştekî bêjin ji bo temaşevana, ji bo dayika. Em jî gelekî bi xêr hatina we dikin, ser sera û ser çava hatin û em gelekî bi hatina we kêfxweş bûn. Em dixwazin daîmen tiştekî halo çê bê yanî em dayîk xwe bidine xuyakirin karê xwe, tiştê xwe yê berê, dîloka xwe yê berê em vegerên. Belkî yanî ên ha jî kê piçkî bi me behsin yanî ew jî piçkî wilo şiyar bibin ba tişta û ez serkeftinê ji we dixwazim û ser sera û ser çava hûn hatin û xêr û silamet. Maykê bide hevala me jî. Em jî te ji dil û can spas dikin. Te jî te tiştên dane xuya kirin hem karê di nav destê te de jî. Sax be. Tu bixwazê di dawiyê de tu jî tiştekî ji temaşevanan re. Ez jî dixwazim jinê me yê Kurd heme weke bê li şixulê xwe yê berê vegerin wilo sîxik û hal û xerca bikin gelekî tiştekî baş e xweş e. Yanî yek kurdiyata xwe ji bîr neke û û gelek spasiya we jî dikim. Ser çava hatina hela sehla. Gelek spas ser û çav nêşin. Ez jî spasiya we dikim. Ev qat tiştê we dayî xuya kirin dibêjim her û her û bi serkeftî bin. Yadê merhaba ji te re. Ehla û ser çava yadê ehla û sehla. Çawa yî tu baş î yadê? Walla saxiya we tev da. Ay tu sax î yadê. Yadê navê te bi xêr? Nefiya Nefiya Uskan. Ser çavê min yadê Nefiya. Yadê Nefiya em karibin heme pirs kin emrê te çiqas e û çend zarokê te ne? Xwedê emrê min la û teqrîben bê 75 hene. Emr dirêj bê inşallah. Sax bê. Çend zarokê te ne yadê? Xwedê deh in. Xwedê emrê ya dirêj ke. Xwedê we jî bihêlê. Yadê tu ji vê gundî? Na ez girkê zêra me. Ez girkê zêra me. Ev çiqasî te yanî berî tu bizewcê Tu ji Girkê Zêra bûyî tu hatî vî gund. Erê erê ji Girkê Zêra ez bûm. Hema ji wextê tê bîra min li Girkê Zêra me. Dê û bavkê min li wir bûn. Erê. Hinekî behsa Girkê Zêra ji me re bikê wexta tu li wê derê çi tê bîra te yanî? Xwedê Girkê Zêra her yekî li mala xwe bû ma ti ev çîk nebûn ev. Hizb ma hizb tiştê wilo nebûn la em her yekî di xanîkê xwe de bûn. Ha. Pez hebû em çûna çolê me dot û û her yekî di malka xwe de bûn. Piştî tu hatî vî gundî ya dê karibî hinekî ji me re behsa gund bikî. Ê vî gundî rast e ez hatime vî gundî zanê bê zêdeyî salekê jî bi xwedê keçe em ez ji mal derneketim. Erê wela. Ya dê dibêjin dibê dîroka vî gundî. Me pirs kir ya dê tê dîroka vî gundî tiştê werê bîra te tiştê ji te re hatî gotin rewşa vî gundî çawa bû weke gundê Girê Pirê. Kaça wela rewşa berê got ez berî ji werim nexweş bû wilo hin hevalê mala Haco bûn hin hin pevre bûn erê û ev hikûmet hate wana heme pîrek û zilam û heme girtin. Ne di we'da min de hêz nehatî. Ser ve erda wan e, ser mala Haco wa. Zilmî li wa dikirin, qebûl nedikirin. A talî wela erd dane wa. Yanî tu ne li vir bûyî bes tiştê ji te re hatî gotin. Erê erê ez ne li vir. Yanî çend eşîr di vî gundî de berî mala Haco werine gund. Eşîrê vî gundî çend bûn? Ê bi xwedê ku çend zanim niha exlebê wa mala heywanê ne. Hêwan e. Vêca erê vêca xeswa min ji mala hêwanê ye. Min. A. Û basiqlî hena ez bi xwe mehelmî me. Ser çavê. A. Yani di wê demê de xeswa te çi ji te re digot, çi li vî gundî weke dewra dayikê di gund de çi bû? Zor zehmetiyê we dîtin çi bû? Xwedê feqîrê tu ew jî feqîr e ku dernediket wela hay zarokê min hebû Ma me cil bi desta dişiştin law. Ma tepik çêdikirin min bi xwe. Me nan tenûrê çêdikir. Erê wela. Me gelek teab jî dît. Û pez hebû em ê çêne wî alî cehdê me çû duht. Erê wela. We zarokê xwe li ku dihiştin? Me cem malê dihiştin. Em ê şîr din û me li mal dihişt qeswa min li mal bû. Hej wiha bû wa. Şuxlê we yî çolê di wê demê de çi bû yadê we çi karê çolê dikir? Şuxlê çolê me çû pûş danî piştiya seriya me danî. Min. Erê wala. Me çû ji ê şewatê me çû çolê danî. Şuxlê berê. Ev xwedê niha em dibêjin niha ew şuxlê hinga ji niha xweştir e. Niha dinya nexweş bûwa. Meşkele hene. Erê. Ya dê şuxlê berê ê çolê. Her keskî ji bo yî mala xwe diçû yan we çûne ê bi heq çawa bû? Na wele bi xwe min neçûne bê bi heq. Bes keçikê me yek du salekê du ay wilo pembû hebû çûnê de. Na xwe bi xwe min neçûne şuxlê bi heq. Na wele. Wexta hûn vegere hene malê We di hundirwê malê de, di wê demê de we çi kar dikir, we sebra xwe bi çi tanî? Ê bi xwedê min zarokê xwe dilebkîn, me hat şîrkê xwe germ dikir, me dimeya, me diqeta, me alo şixulê malê me dikir. Erê wala. We diqetand we dikire çi? Kirina panîr keça. Panîr bû yan jî dew bû çi bû yanî? Na wala me ew erê dew jî xelkê diqeta dikirine jajî. Erê. Me wilo çê nedikir wala. Ema mî me dikeya. Me bi meşk meşk erê meşka me dikeya rûn me dihila ji xwe re. Erê wala. Ya dê meşkên ha em çi qal gunda digerihin hê me meşkek peyde nekirî. Ew meşkê we çûne bi ku de? Ma ya dê avêtin ma ji ku zanim. Em karin ha meşka çêkin meşk ji çi çêdibû ya dê? Eyarê bizina ya dê. Erê. Eyarê bizina. Yani çê nabe ê miha bê. Na. Ê bizina. Ê bizina. We çilo çêdikir ya dê meşk? Ê bizina wî wî xwê kin û ard. Ard û xwê wî kine weka lebîxê û dikirine nav digotin digo gemar. Gemar yani. Erê. Erê. Dikirine nav de vê ca heme ew ew pirçayê jê dibû. Şahîk dibû. Min. A. Wê wê ceftê kirin. Erê. Ceft jî danî qeşû bû. Bêka çi bû. Ji bo na hişk dibû. Hemil nav hev dixistin zer dibû. Erê. Dikirinê bû hişk dibû qayîm dibû. Belê. A. Ew jî çê dikirin û di binê wê dirûtin û lewleb pê ve dikirin û dêl kewt xistinê û dikeyandin. Ha çima em dîsa wê meşkê çêne? Ê wala meşkê çêtir. Bizin zehf in manem çine ku dê min qey bizin nedibin. Ê kes xwe naezivênê. Erê. Erê. Ê me ew dewê meşkê ew dewê meşkê û ê îro mekînê weke hev e. Na wala. Erê. Xwedê mekînê bê te'm e. Makîna dikin şîr li makîna dikin û wilo qas ku rûnê pê kevê wê lev gihên niha û mayên bes nîvişkê gelek e. Ya dê kedik çi ye digo kedik jî hebûn. Ew jî ew jî eyar bû dikirine kedik vêca. Hevê hinekî bi ser xwe de be. Wilo wilo te dît eyarê şahîk bû nedikirine tiştî Ew jî ê bizinê bû yanê Ew jî ê bizina bû ku hira bizina bû axir wî qenc xwe yê kên û tamayê qey xweş bû xweş ku nîvişkê xwe dixistinî. Ê ku pezî gelek heba kufletê wî nîviş xistinê heta baş halo çêdibû wê dî ku helênin. Wî sohr dikin. Edin ha wextê em behs dikin tu dibê qey yanî ew dinyake dî bûn em li vê dinyayê behsa wa dikin. Yanî her dayîkek di îro de me ne îro bizin hene ne. Belê zehf Bizin hene em karin dew jî em niha em li mekîna dikin. Çima yanî dîsa em wê çanda meşkê û kedik û kun kunê avê ew tiştê wilo çima em ji xwe xerîb dibînin? Ê ma eşkûza xwe naêşênin law ma karin çêkin hin hene karin çêkin xwe naêşênin. Erê. Ê hal û hesaniya xesaleya û wê mastê xwe xwinê û hal û kun kehreba ye. Yanî tamayê wilo xweş e weke ya meşkê? Ê bi xwedê tama xweş e. Tamayê xweş e ne weke yê meşkê. Tamaya îro xweş e yanî? Xweş e çima ne xweş e? Qîma xwe pê qîma xwe pê tênin erê. Ya dê wilo wexta tu dikenê diranê zêr jî devê te de ne. Ev diranê te ji kengî ve te çêkirin yanî diranê zêr? Xwedê law ez zarok bûm hêl mala bavê xwe bûm çêkirin. Yani ê Sisê bûn. Ha zêrê reşadî bû wela. Erê. Sisê bûn di do jê yek do jê de ketin yek yeka do mana do mana. Sê ne. Niha sê ne. Di do ne di do xwarê de sayekî xwe. Erê erê. Erê. Erê wela. Ev çima ev diranê zêr çima yanî me ne terikandin û çima me terika me şika kir. Ez ku zanim. Ê hev zû ve ne ne niha zêr kirina. Ê ma ez bêjim te ne. Fêda wa diranê zêr yanî diranê zêr Heta niha tu dibêjî çiqasî ve hê tiştek bi wan nehatiye. Erê wala peqîn bes serê we dipeqî la xwe jê nede nedikedin. Yanî diranê te ji binî neerhin wilo. Ne. Textora ji te re çêkir yan jî. Erê erê wala ê ku zêr dikirin çê dikirin. Belê yan. Ya dê dîsa em vegerin wexta civatê we civatê berê çêdibûn. Çi rengî çêdibûn wextê dayik çûne cem hevdu. Niha te behsa Mele Haco kir ne? Erê. Te got Mele Haco di vî gundî de û piştre eşîr û Mele Haco ji vê derê çûn. Erê wala. Yanî wexta dayik hûn lev dirûnin dîroka vî gundî. Erê. Hûn çilo têne ser ziman ew demê berê. Her yekî diştexilê her kê ştexalîkê ji xwe re dibêjin. Dîroka gund rexkî maye. Erê erê. Na na her yekî ji xwe re diştexilin û salfek û tişt nawil û jev re diştexilin. Çima ya dê gundê girê pirê? Çi mana gundê girê pirê ya? Ê ma gir qey girê wê hebû la û pira wê jî hebû qey ji wilo ye nizanim. Yanî ev bû navê. Ê rast e qey wilo ye. Kî navê vî gundî kî lê kir ya dê? Ê bi xwedê niza la ne dema me de ye. Me pirs kir digot Mele Haco nav li vî gundî kirine. Ê belkî ê gundê wa bû. Dibêjî eşîr jî hene. Erê. Yanî berî ev eşîr werin Mele Haco di vî gundî de Erê bû. erê ê wa bû ma em ev tenê bû eyn deh gundê wa hebûn la zêdeyî deh gunda jî. Belê. Erê wala. Erê rebana evê ku hatin na na walê kirina. Ê ku pêşî ê Mele Haco qey walê kiriya. Belê. Ne ku eşîra lê kiriya. Erê. Em bîn gelek kevir jî di gund de hene. Girê pirê. Pir û kevir yanî jev ne dûr in. Ti dibêjî ez jî ne ji vî gundî me, ji Girkê Zêra me. Ya dê çîrokê we yê wê demê çi bûn? We çîrok çilo zarokê xwe digotin? Yan jî dayikê wextê çîrok ji we digotin? Dikaribê çîrokeke heme kurt jî bêt ji me re bêjî, ji me re jî bê tecrûbe. Yanî em jî bi rastî kêfa me tê dayik çîroka ji me re dibêjin, kêfa me jî tê bi rastî. Mamê çi çîroka wala tu çîrok me nedigotin, ew ne xesûa me digot û ne me digot. Em bi xwe dilebikîn, bi şixul dilebikîn, bi zarokê xwe dilebikîn. Te got xesûa em zanîbû textoriyê jî bike. Erê wala. Dikaribê hinekî bêne ser ziman. Ew kûnê derdikirin, Çav derman dikirin. Çilo kûnêr derdikirin ya dê çilo? La weke niha weke kûnêrekê weke weke kûnêrekê li vê diran bê û zanîbû ku gihaya. Wî hêdîka bi şûjinê derdikir. Çilo yanî? Şûjinê wî şûjinê sohirkê û lê dixist û tişe dabû. Ji ku zanîbûn kûnêr yanî eradê wê çi bû? Qey zanîbû law. Ji xeynî kûnêra çi textorî dikir ya dê? Ewa ewa wilo pîrkayî jî dikir ne gelekî wala. Pîrkatiya dayîka ji bo dayîka ji. Erê li cem wa bû li cem wa bû. Erê. Ya dê em ji bo her tiştî te spas dikin. Bi rastî jî yanî dîroka gund ji me re gelekî muhim bû. Weke dayîk we çi kar tê de kiribû, we çi kar heta roja îro jî yanî çi tê bîra we jî yanî me xwest bi rastî tu jî bênê ser ziman. Dîsa em te gelek spas dikin. Di dawiyê de bixwazî tiştekî ji bo yî dayîka bêjê, ji bo yî temaşevana bêjê. Keça mama Xwedê Teala vê dinyayê xweş kê û dinya nexweş bûwa. Hawîrdorê dinyayê bûwa hemû bûne dijminê hev Xwedê bira biraya lê na hevdû nane rehmê. Temayî dinyayê de heye. Erê û ev ev çend sal e rebena xetina erdê destê me de hene ev herkê çiqasî em ê tova kirin em ê terektora em ê hemû û tiştek jî nayê. Eh. Ya dê weke dayik niha dayik we got me karê çolê dikir û halo. Erê wala. Projeya we di gund de çi ye? Bexça Hûn çi di malê xwe de yanî ji hewşê xwe hûn dixwin? Me ev jî me ev jî xêratê destê we nema. Ya dê rast e. Ê me bi xwe em di nîvê gund de ne hewşa me gelek nîna niha em nikarin bermîla bermîlê me mazotê serê şarê deynin û em dibine malê. Em di nîvê gund de ne û şar in hemin. Erê. Ana xelk gelek jê wela bexça deynên çi qatiş çîne. Ê qence bexçê me gundê me de hebin dîse dinya bi xêr e. Herê na na tixwin wela. Erê min te gelek gelek spas dikin. Bixwaze silavê xwe ser çava. Hûn ser çava hatin ehla û sehla Xwedê Teala law we bistirênê ji belewata Xwedê we zêdekê. Erê wela û Xwedê Teala vê vê zilmê û vê nexweşiyê ji dinyayê hilênî. Amîn ya Rabbi. Erê wallah. Xwedê Teala we jî ser serê me qut neke û me jî ji keda destê we dûr Sax bê sax bê keça mam çilo kin wallah. Sax bê dev xatirê we saeta we xweş keça. Ser çavê me. Silav û rêzê hizkirinê ji hemû dayikê cîhanê re, ji hemû temaşevanê ku li me guhdar dikin. Em îro jî li gundê Girê Pirê gihane dawiya xeleka xwe, heta xelekeke dî, heta bi dayikne nû re em dibêjin li benda me bin. Û ti care me bi tenê nehêlin, bi nerînê we em kêfxweş dibin û bi guhdarkirina we jî em pêş dikevin, em tecrûbê xwe jî ji hemû temaşevanê xwe digirin. Niha jî em gihane dawiya xeleka xwe heta xelekeke dî û em bimîne di nava xêr û xweşiyê de.